Donald Trump li wîlayeta Indiana Ted Cruz têk bir û niha ew berbijêrê Komariyan diyar dibe ji bo serokatiya Amerîka piştî demeke tal û dabeşbûneke hilmeta Komariyan. Tiştekî ciwan e ji bo temaşekirinê û ji bo dîtinê. Em ê dê Amerîka careke din gewre bikin. Em ê Amerîka gewre bikin. Trump bi lez bal guherand ser rikbera xwe ya Demokrat Hillary Clinton û yekgirtina Partiya Komarî. Û ew niha banga me dikin û dibêjin em dixwazin li trênê siwar bibin, trêna Trump, lê em dixwazin bibin tîm. Serkeftina Trump dawî li hewlên Sînatorê Texas Ted Cruz û hêviyên wî bo Koşka Spî anî. Cruz li Indianapolis biryara xwe ragihand û piştgirên xwe bêhêvî hiştin. We gave it everything we've got, but the voters chose another path. Me her tiştekî karibû kir, lê dengdana riyek dîn hilbijartin. Ji ber wilo bi dilekî giran lê bi geşbûnekî bêsinûr bû siberoja welatê me. Em helmeta xwe radiwestînin. Li aliyê Demokratan Bernie Sanders serkeftineke biçûk li beramber rikbera xwe Clinton tomar kir. Bi milyonan xelk îro radiwestin û xebatê dikin û daxwaza hikûmetekê dikin ku nûneratiya me hemiya bike, ne bi tenê çend milyardêran. Li gel serkeftinê ji bo Sanders zor e ku pêşketina Clinton rawestîne û bibe berbijêrê Demokratan. Rapirsîn diyar dikin ku Hillary dê li gel Trump derbasî hilbijartinên giştî bibe. Lê taybetmendiya Trump a nepêşbîn renge rikberiyê germ bike, li gor John Fortier. Trump wek kesayetî zor e yek li dijî wî bibe kandîd. Wî her wiha bangek di partiyê de heye. Ev her du xalên bihêz in ku dê balê bikişîne ser eger bixwaze vê dijberiyê ji ya ku niha heye germtir bike. Trump û Clinton diyar e dê di hefteyên bê de balê bikişînin ser hev, wekû pêdaçûneke pêşwexta helmeta hilbijartinên giştî. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.